Belê guhdarên hêja carek din wîn bi xêr hatine bernameya kêliyên hunerî ji Radyo Dengê Gel, Dengê Welat. Berî her tiştî, berî ku em mîvanê xwe pêşkêş bikin, miletê me, gelê me dizanê ku berî çend rojekê ji Mêrdînê heya Amedê agirekî pir dijwar hat lidarxistin û ev agir jî ji bo ku were Amrandin ji bo ku em bêjin li pîşê were girtin. Dewleta Tirk çi hewldonekî cidî nehat kirin û tersî wê yanî hêşt ku em bêjin ew agir belav bibe û bilind bibe û di encamê vê agirê de gelek em bêjin ziyanên madî û ziyanên wek ku gelê me tê de zirar dît, gelek kes jiyanê xwe ji dest dan. Em sarsaxiyê ji wan hemiya re dixwazin. Û kesê ku di nava vê bûyerê de birîndar bîne em şîfayê ji wan dixwazin û em bi rêka vê bernameyê em wisa dibêjin, xuya dike ku dijminê gelê Kurd, dewleta Tirk siyaseta ku dimeşînê çawa dîsa nîşan dide ku siyaseta qirkirinê, siyaseta tunekirinê li ser bi taybet gelê Kurd didê meşandin û çavê xwe li hemû bûyerên ku tê kirin û em bêjin dikare ku mudexele bike, dikare ku em bêjin li pîşê bigire lê Vê yekê nake. Em carek din carek din hemî bûyerên ku di welat û dervayî welat çê dibin wê ku em bêjin dewleta Tirk sedem e û êrîş dike em şermezar dikin. Hemû gelê xwe em dawet dikin ku di nava berxwedaniyê de bin û siyaseta şerê taybet ê ku em bêjin dewleta Tirk dimeşînê em lê hişyar bin. Belê guhdarên hêja carek din carek din wîn bi xêr hatine bernameya kêliyên hunerî. Îro bernameya kêliyên hunerî mîvana me Ronahî Hisên e. Ronahî Hisên berdevka ciwanên Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê ye. Belê heval Ronahî tu bi xêr hatî bernameya kêliyên hunerî. Serçava em jî spasiya we dikin. Rastî jî em gelek kêfxweş in. Îro em bi we re ne bi bernameya Dengê Gel ya Dengê Welat. Bernameyeke rastî jî pir girîng e ji bo me. Em silavê xwe ji bo tevahî ciwanên cîhanê dişînin, ciwanên Bakur, ê Başûr, ê Rojhilat ji bo tevahiya dişînin. Em jî dîsa bi navê xwe em silametiyê ji bo kesên ku di nava vî agirî de hatine şewitandine em jî şîfaya acîl ji bo wan dixwazin. Rastî jî siyaseta dewleta Tirk siyaseteke qirêj e dixwazin di vê şêwazî de gelek tiştên ku rastî jî em pê ve girêdayîne bi taybet axa me erdê me dixwazin tune bikin. Ji bo wê li beramberî wê berxwedaniyeke meztir gerek e bi taybet jî weke ciwan çawa bikaribin berxwedaniyeke mezin Di vê kêliyê de bilîzin bikaribin rastî jî beramberî hemû tiştan bisekinin. Dîsa jî em dibêjin em gelek kêfxweş bin hîro bi hazirbûna me vê bernameyê Dengê Welat û kêliyên hunerî em gelek tê de kêfxweş in. Bi rastî jî em jî kêfxweş in. Îro bernameyê me taybet e. Yanî heya vê vê gavê her tim kesên hunermend dihatin, kesên ku stran dibêjin, kesên ku helbest dibêjin yan jî şanoger in. Bi vê rengî bernameyê me berdewam dikir û bê Û me bernameyê xwe di wisa dimeşand. Lê îro bernameyê me hevala me Ronahî, berdevka Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê mîvanê me ye, em kêfxweş in. Em ê di nava vê bernameyê xwe de bi taybet ser kar û xebatên ciwanan bi çi rengî tê meşandin, beşên ku em bêjin ciwan tê de kar û xebata dikin, em ê wisa bi hûrguliyên wê em ê ji te guhdar bikin. Belê guhdarên hêja Hemî kesên ku me guhdar dikin bi rastî jî em carek din silavê xwe ji we hemiya re rê dikin. Li her derê wîn li ku derê bin wîn me guhdar dikin em silavên xwe yî germ ji we re rê dikin. Belê heval Ronahî em ê niha hinekî wek wîn tevgerek in û ciwanên şoreşger li tevahî Sûriyê. Berî her tiştî em vê vê pirsê bikin. Vê gavê di nava. Sûriyê de, tevahî Sûriyê, rewşê ciwanên ku niha di vê demê de jiyan dikin û bi taybet em bêjin ev demek dirêj e li Sûriyê rewşekî şer heye, rewşekî nearamî heye, rewşekî em bêjin siyasetekî ku em bêjin ne diyar heye di meşê û em rewşê ciwanan bi giştî çawa ye, ciwan çi difikirin? Belê rast e, te jî destpêkê de got ev çend salên pir dirêj in di nav şerekî pir dijwar de di tevahî Sûrî de jî Tevayî Rojhilata Navîn de jî di hemû bajara de bajar bajar şerên cûr be cûr tên meşandin. Bi taybet beşê ku li şer ser wan tên meşandin yek jê ciwan û jin in. Yanî yê ku tim ermanc û hedef tên girtin ew in. Rastî jî em dikarin di vir de jî behs bikin mijareke ku girêdayî wê me kongreyek li ser asta Rojhilata Navîn wê derê pêk anî. Tevahî welatan tê de hazir bûn. Bi nîqaşên pir zengîn hatin tê de hazir bûn. bûn, di nîqaşên hevpar di wê derê hatin derxistin. Dijmin dixwaze şerekî pir dijwar bidê meşandin. Dixwaze mêjî ciwana dagir bike, dixwaze ciwana ji xwe re bike kole, dixwaze ciwana ji xwe re bike robot. Yanî ciwanekî ku li gorî sîstema dewletê ji xwe re hereket bike. Şoreş pêk hatin li hemû welatan, bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûrî şoreşa ku nozdehî mehê dest pê kiriye, bi pêşengtiya ciwana ê ku bi hezara ciwan canê xwe feda kirin ji bo vê axê, ji bo vî welatî ê ku heya niha jî berxwedaniyeke pir mezin ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûrî li hemû deran jî ewqasî berxwedaniyeke mezin da meşandin, bi taybet jî em bêjin li çiyayên Kurdistanê ê ku heya niha berxwedaniya mezin li beramberî dagirkeriyê dimeşînin ê ku nahêlin dagirkerî bostekê ji axa me bibe dîsa ciwan in yanî û jinên ciwan in. Rastî jî ji bo me pir girîng e dema îro em rûnên nîqaş bikin behsa pirsgirêkê xwe weke ciwan bikin gaveke dîrokî ye dema ciwan li hevdu kom bibin hevpar nîqaşên pirsgirêkê xwe bikin di hundir wê de ev pirsgirêk çi bandorî kirine çi encam bi xwe re anîne heya niha giştiye çima merheleya yan çareseriyê wê çi ne? Em dikarin di kijan astê de vî tiştî çareser bikin? Gaveke dîrokî ye. Rastî jî dema ev kongre jî Lîbnan hat pêkanîn, cihê ku rastî jî rêbertî lê maye, bi xwe gaveke pir mezin e, heyecaneke pir mezin e ji bo her ciwanekî ku hatiye li wê derê hazir bûye. Yanî ji 15 welatên cûda ê ku hatine li wê derê hazir bûne, ji Tûnis, ji Misir, ji Urdun û her wiha ji Filistîn û ji gelek welatên din. Ji başûr ji dem Partiya Dem Partiyê ku li Bakur cihê xwe tê de digirê rastî jî heyecaneke pir mezin e. Em dikarin di wir de bêjin tiştê ku di hevpar hat derxistin wek pirsgirêkê ku ciwan tê re derbas dibin li her welatekî şer tê meşandin ama şerekî cuda tê meşandin. Gorî taybetmendiyê wî welatî dijmin dixwaze bi şêwazekî pir cuda Her mejî ciwanekî dagir bike. Her wiha di mijarên şerê taybet ê ku li ser ciwana tê meşandin, di milê me dê ji ber ê ku di nav wan de tê belavkirin, taybet mijarên exlaqî ji bo ku ciwan dûrî çandê xwe bin, ji bo ku ciwan dûrî rastiya xwe bin, ji bo ku ciwan dûrî heqîqetê xwe bin tê meşandin. Ji xwe beramberî wê derket holê ku rastî jî em weke ciwan çawa karibin xwe rêxistin bikin, em çawa kesayeteke xwe ava bikin, kesayeteke li beramberî hemû şerên ku li ser ciwana tê meşandin em bisekinin wek Kesayeteke nû em xwe re ava bikin, rastî jî xwe perwerdekirin tiştekî pir girîng e. Dema her ciwanek xwe di vî welatî de perwerde bike û yekîtiya xwe em bi hev re ava bikin ser asta Rojhilata Navîn ew kordinasyonek hat avakirin li ser asta Rojhilata Navîn ew ê ku pirsgirêka ciwan hemû mila de nîqaş bikin hin plansaziyên cuda tê de werin derxistin ew kondinasyonê ku hat avakirin ji berdevk û hunerên hemû tevgerên ê ku hatine li wê derê hazir bûne. Ji xwe plansaziyê me jî gelek dirêj in yanî îstratejî ne ne ji bo ku tenê rojek di roj me ev kongre pêk aniye. Rastî jî gaveke mezin bû. Bersîfek bû ji dijmin re, ji dagirkeriyê re. Ev şerê siyemîn ê ku cîhanê yê siyemîn ê ku em tê re derbas dibin, pêkanîna kongreke wiha û anîna haqas ciwan gel hevdu û nêrîna hevdu girtin bi xwe bersîfeke ji dijmin in û ciwanên vî welatî hev kesên ku li Rojhilata Navîn bi çavekî pir biçûk mêze dikin, ciwanên Rojhilata Navîn ew gaveke pir mezin avêtin ku em vê derê hene, em ê xwe îsbat bikin, em ê çareseriyekê ji bo axa xwe, ji bo welatê xwe, ji bo civakeke xwe peyda bikin. Heval Ronahî em di demê ku em digerin, dê em hemî di nava kar û xebata de ne. Lê dem em herêm herêm digerin ferqek mirov dibînê. Mirov ferqekî dibînê navberî herêmekê û herêmê din. Niha wîn jî wek tevgera ciwan e û wîn dibêjin em tevgera ciwanên şoreşger ya Sûriyê. Niha divê ger û geştê we demê wîn diçin bajarên Sûriyê, wîn diçin her derekê. Navberî bi taybet yanê ciwanên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê ê ku jiyan dikin, ê ku di nava vê coğrafyê de ne û ê ku li dervayî vê coğrafyê ne. Yanê em bêjin li Şamê ne, li Tartusê ne, li li Hemayê ne, li bajarên din ne. Ciwanên ku wê aliyê yan jî yan jî vê aliyê yan yan jî ferq heye yanê çawa difikirin, bi çi rengî difikirin ew yan jî rewşê wan çi ye. Em hinekî navberî yanê ferqê herêmên ku ciwan li kur jiyan dikin û li ku derê jiyan dikin rewşê wan î fikrî wê xwendinê û rewşenbîrî çawa ye. Aha belê rast e helbet wê ferqek hebe ji ber ku em di nava şoreşekê de wek Bakur Rojhilatê Sûriyê em nava şoreşekê de mezin bûne. Ciwanên ku di vê şoreşê de mezin bûne ku dema şoreş dest pê kiriye heyan giş yanî ê ku di vê demê de di nozdehî tîrmehê de heya niha jî ê ku di nava şoreşê de mezin bûne li ser fikr û ramanê Rêber Apo mezin bûne. Rastî jî bi çandekê mezin bûne ku tiştekî dîrokî ye me re xwedî li çandê xwe derkevê, xwedî li zimanê xwe derkevê, xwedî li axa xwe derkevê tiştekî pir dîrokî ye. Yanî em niha bêjin ji bo mijarê ferq helbet ferq heye ji ber ku ciyekî de hîna fikir negihîştêke, hîna tim di bin dagirkeriyê de maye, hîn tim fêr bûne ku tim bêdeng bimînin, tim bi zor tişta werin kirin ferq heye yanî ema dîsa xwestek heye ji ber ku rihê ciwantî eynî rihet e herî. ku derê jî ciwanekî dema tu tiştekî jê re bêje neke xwesteka wî çê dibe dixwaze bike dixwaze nas bike. Ciwan her ciwanekî di vî welatî de bi şekil am jî xwesteka wan hezkirina wan ya tişta lêkolîn bikin tişta nas bikin dû kevin binê ka ji ku derê hatiye taybet mijarên xwendinê û her wiha mijarên din yanî dema em behsa çandê dikin ne tenê em behsa çand milê stran wan dikin gelek çandê din jî hene. Çandê xwendinê heye, çandê rûniştinê heye, çandê danûstandinê heye, gelek çandê din jî hene. Hew her ciwanek çawa karibe va tişta di xwe de ava bike tiştekî pir girîng e. Mijarê ferq heye, gelekî ferq heye. Ji ber ku mesela em nikarin bêjin ciwanekî ku piştî zor û zextiyê, piştî taybet wek ciwanên kurd, Ê ku em li vê derê jiyan dikin bi salan e bê maf em mane. Bi salan e em bê heq mane. Tim zordarî ser me hatiye kirine. Ê piştî ku ev şoreş hat avakirin, rê hat vekirin pêşiya me. Bi taybet jî wek Rêbertî jî got me bi ciwana dest pê kir em ê bi ciwana bi ser bikevin. Ê şoreşa me jî dîsa bi ciwana dest pê kiriye û tekoşîn û berxwedaniyeke pir mezin hatiye kirine heya ku em gihîştine vê astê ye. Heya ku gihîştine em rastî jî xwe îfade bikin. Di vê derê de di vê kêliyê de Tiştê ku hatine em xwe îfade dikin dîsa bi fikr û ramanê Rêber Apoyê, bi xwendinê, bi naskirinê ez ji bo tevahî ciwana jî dibêjim. Mesela her ciwanek dema rastî jî bixwazibe xwe kesayetê xwe ava bike bila pir dûr negerê. Çareserî hemû di pirtûkê Rêber Apo de ne. Taybet wek ciwanekî çawa xwe karibe xwe ava bike wê derê de tê nasîn. Mesela pirsgirêkê ku ciwan tê re derbas dibin yan kapitalizma tiştê ku dixwaze li ser ciwana bide meşandin dûr de zelal e yanî çareserî jî zelal e. Ji bo me hemûya jî çareserî zelal e. Êdî em pir derdora xwe negerin. Ev dem e ku demê serkeftinê ye ku em bi hev re rastî jî em bikaribin bi destekî em xwedî li welatê xwe derkevin, em xwedî li xwe derkevin, xwedî li çanda xwe derkevin. Ji ber ku wek tê zanîn anha dijmin dema bixwazibe ciyekî dagir bike, Em karin gelek mînak jî bidin. Mesela mînak bajarê Efrînê jî em bidin, wek Serê Kanî û Girê Spî jî em bidin. Dijmin dema bixwaz bê derbasî welatekî bibe yan berî derbas bibe, destpêkê wî bê çand dike. Zimanê wî tune dike, çandê wî tune dike, wî bê maf dike, wî bê ziman dike. Heya hêdî hêdî dixwaze wî çandî teqlîda dewletê derva bikin, teqlîda dewletên Ewropa bikin. Ji bo ku rastî jî ev ciwan êdî xwedî li dîroka xwe dernekevê. Ji bo ku niha em wek ciwan rastî jî em tekoşîn bikin, pêwîst e em dîroka xwe nas bikin. Di dîrokê de çeqas Zilm û zordarî li ser gelê me hatiye kirine, çeqas gelê me di bin qirkirinê re derbas bûne, tunekirinê re derbas bûne. Dema me re dîrokê xwe nas bike, dikare ji bo dem dema pêş jî tekoşîneke mezin bide meşandin. Îro dema însan bê dîrok bê yan çanda xwe nas neke, nikarî tekoşîneke pir mezin bide meşandin. Ê ji bo tevahî ciwana jî pêwîst e, ne tenê ciwanên meselen ê derva jî. Wek Bakur Rojhilatê Sûrî jî, wek Rojhilata Navîn bi şekil am jî, wek Rojhilat û Başûr însan destpêkê gerek dîroka xwe nas bike. Xiyanetê ku di heqê me de di va dîrokê de hatine kirine, qirkirin li ser ciwanê me û ser gelê me bi taybet ê ku hatine kirine rastî jî gelek hatin kirin. Ji bo wê îro em gihîştine vê derê, em gihîştine vê astê. Me gavek avêt, gaveka pir mezin jî me avêt. Vêca ew gav ne têrker e. Heya ku em gaveke meztir bavêjin, em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em misûger bikin, pêwîst e rastî jî em pirtir xwe kûr bikin, ne têrker e. Ji bo ku wek ciwanekî vê derê di nav şoreşê de mezin bûne ev ne têrker e. Yanî pêwîst e ku me re pirtir hên xwe tê de kûr bikin. Yanî di nava di nava bajarên Sûriyê û bi taybet em bêjin Bakur jî û Rojava, Rojhilat, Em bêjin Başûr, bi taybet ev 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 herêmên ku ez dibêjim yanî wek Rojhilata Navîn, ez behsê dervayî welat nakim, yanî wek dibêjin Ewropa û filan ez niha behsê nakim. Mirov dibîne yanî li Bakur, li Rojhilat, li Başûr, li Sûriyê rewşê ciwanan di vê herêmê de yanî her çiqas em bêjin rastî pir yanî zor û zehmetiyan tên lê mirov dibîne ku em bêjin kesayetekî wisa nêzîkî şoreşgertiyê hê zêdetir heye yanî yan jî di wan de hinek hinek tişt hene lêgerîn hene. Hinek lêgerîn hene. Di vê mijarê de bandorê bandorê çanda çanda ji derve li ser ciwanan bi taybet li Sûriyê çiqas heye? Em hinek bi hinek mînakan. Mesela em hinek wek mînakên cil û bergê wan em bêjin islûbê axaftinê wan, şêwazê axaftinê wan, jiyanê wan ji sibê heya îvarê em hinekî vê tiştina bînin ser ziman. Ana belê rast e me destpêkê de jî nîqaşa xwe de got. Yanî bandoriya şerên taybet gelekî zêde hene. Li ser tevahî welatên Sûrî jî bi şekil am bandoriyê dewletên derve yê ku li ser welatê me tê kirin karin gelek mînak jî bidin. Îro ciwanekî di vî welatî de bi fedî dike bi cilê çandê xwe derkeve derve. Ber ku çima rastî jî tinha ji ciwanekî Kurd re bê ji bi cil û berkê xwe yê Kurdî derkeve ne munesebeyek bê ne şahiyek bê dernakevê. Piranî jî wilo ye ji ber ku bandorî dixwazin mesela xweşik. Xweşikbûnê bi çek tê dîtin. Mesela şekil û mesela ziman û dan û standin rastî jî bandoriyeke pir zêde heye. Ev nîqaş gelek di nav me de weke ciwan tê kirin. Yanî mînak em bêjin îro ciwanekî ew qasî bi çekê xwe difikirê, ew qasî bi şekilê xwe difikirê, ew qas bi tîpê xwe difikirê ji bo ku xwe teqlîdî derva bike. Demê tu dibê çek yanê wek cil û berg ne? Ji ber ku zimanê vir dibên çek ê bi kurdî çek jî tê manê sîleh jî. Yanê guhdarên hêja hinek gotinên vi derê dibê ku em bejin belkî hûn tê negihên em yek bi yek em dixwazin ji we re bêjin. Li vê herêmê herêma Cizîrê bi taybet ji cil û berga re dibêjin çek. Kerem ke ava ronahiyê dewam bike. Rastî jî bandoriyek çêdibe ji ber ku însan ew qasî bi xwe difikire, ew qasî ji xwe hez dike dev ji rastiya xwe berdaye. Di fikra wan de bê bi va cil û bergê ku xwe dikine xweşikbûna xwe çêdikin. Ema rastî jî em tim vê nîqaşê jî dikin xweşikbûna rastiya însan xweşikbûna rih e. Însan çiqas karibe di milê rih de, di milê zihniyet de Fikrekî xweş ji xwe re ava bike. Ne şert e ku ez her roj cilekî bidim guhartin. Ne şert e ku ez her roj saetekê têxim destê xwe de. Ne şert e ku ez her roj ji bo ku ez xizmeta dewletên derve bikim, ji bo ku ew menfeetê xwe ji me bibînin. Yanî dewletê derve ne ku pir ji ciwanê vê derê hez dike yan pir ji gelê vê derê hez dike va tişta ji wan re pêşkêş dikin. Ji ber ku va ciwana gorî Sîstema ku wan daniye ji bo ku merbihet ji wan re were çêkirin, va tişta derbasî welatê me dikin û rastî jî mixabin gelek bandorî wê çêkiriye. Tu çiqas nîqaşê wê bikî bandorî wê çêkiriye yanî. Ema hêdî hêdî gav bi gav me re dikarê taybet milê çandî de dema me re behsa çandê ciwana bike, ciwan çawa dikarin di cihê çandê de Rastî ciyê xwe pirtir bigirin. Me re di wir de karê hinek tişt bidê guhartin. Demekî dirêj gerek e. Ji ber ku dema tu însanekî ava bikî yan tu zihniyetekî bidî guhartin rojek û di roj nayê guhartin. Dem dirêj gerek e. Li beramberî wê rastî jî dema ez bixwazibim însanekî ava bikim pêwîst e destpêkê însan xwe ava bike. Hêdî hêdî bikaribin rastî jî tekoşîneke meztir ava bikin. Sîstema kapîtalîzmê tiştek wisa ava kirî. Yanê çê bike û bifirûşê vir. Yanî çawa em bêjin cil û bergên ew modelên ku ew çêdikin, tiştên ku ew dixwazin çêdikin, kî yê li ber bike yan jî kî yê ev tiştên ku wan kapîtalîzm ava dike, em bêjin cil û berg, em bêjin ji por girtin, ji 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 hemî tiştên em bêjin pêdiviyên jiyanê çêdikin û welatên Rojhilata Navîn û bi taybet ciwanên Kurd û ciwanên vî welatî çi dikin? Yanî Wek sûkekî yanî wek sûkekî ku tiştê xwe bifirûşin. Belê ev bandorê wê pir heye heval Ronahî. Ana em hinekî li ser mijarê ew ê hinekî sohbetê xwe û nîqaşê xwe berdewam bikin. Wîn jî wek tevgera ciwanên şoreşger li Sûriyê sîstemê we yê yê rêxistinî wîn bi çawa xwe bi rêxistin dikin, li ku derê navendê di we hene wîn çawa xwe bi rêxistin dikin hinekî em ser vê mijarna. Belê rast e niha wek Tevgera Ciwanên Şoreşger rastî jî li hemû qadan em xwe rêxistin dikin. Navendê me li hemû bajaran hene. Her navendek sîstemeka wê heye. Sîstemekê wê xwe perwerdekirin, avakirina ciwanekî rastî jî li gorî dema ku em niha tê de jiyan dikin. Ji Şehba bigir heya Dêrezor, heya her wiha heya Reqa û heya herêmên Dêrîkê û her wiha jî gelek bajarê din jî hene. Rastî jî sîstema me gelek komîte Girêdayî tevgerê hene. Yek ji va komîtan destpêkê komîteyê parastinê, komîteyên tenduristiyê, komîteyê me yê xwendekare hene, komîteyê me yê diplomasî tê de heye û her wiha komîteyê me yê çandê, komîteyê herî girîng Çand û huner. Ê çand û huner ê ku di nav komîteyê me yê esasî de cihê xwe digire û bi girîngî Herî zêde dayîn milê çandî de rastî jî heye yanî ew komîte. Bi wê rêxistinbûna wê heye. Gelek gelek tiştên berçav ê ku hatin çêkirin jî hene. Em dikarin behsa wan jî bikin. Mînak di bajarên Şehba de ruxmî ev êrîşên dewletê li ser wê, ruxmî ev koçberiya gelên Efrînê li wê derê, ruxmî hemû astengiyê ê ku dewlet li ser milet çêdike, gelek festîval bi pêşengtiya Tevgera Ciwanên Şoreşger hat çêkirin. Bi taybet festîvala Amara. ê ku hat çêkirin gelek reng û dengên cuda tê de hebûn. Ne tenê ji bo ku gelê Kurd cihê xwe bigire, tevahî netew cihê xwe tê de girtin. Di milê şano de bê, ji bo ku rastî jî em bêjin tu bixwaz bî mesajekî bigihînî vê gelê enceq biriyên şano, biriyên strana, biriyên hunerî Tu bikaribî rastî jî mesajê xwe bigihînî tevahî kesa û bi taybet kesên ku tu ji wan re pêşkêş dikî. Him stranên stran tê de hatin çêkirin ew stran ne ku çûne ji hinke din birine bi xwe ciwan xebitîne stran çêkirine û her wiha. Wilo pêşkêş kirine û milê dîlan da jî wê derê dihat çêkirin. Ew festîval ê herî dawî çêbû festîvala çara bû ê Amara hat çêkirin. Her wiha li bajarê din jî em bêjin festîvala Şehîd Zîlan heye, pêşbirgê Şehîd Nûjiyan heye. Hem ê çandî û zanistî li hemû qadan tê çêkirin yanî berdewam in jî. Yanî em bêjin heya niha jî hazirtiyê gelek festîvala tê kirin. Ji ber ku rastî jî wek ciwan Em pir girîngî didin mijarê çand û huner. Ji ber ku em vê tiştî di xwe de dibînin yanî tiştê însan rastî ji kêmasî di xwe de bibînê pêwîst e ku ser bixebitê. Yanî gav bi gav me re ser bixebitê ji bo ku ava bikê. Ji bo wê rastî jî komîtê me ava dibin û ê ku demek hatine sekinandine ên aktîv dikin. Rastî jî li gorî ev kongrê ku em çêbikin kongrê me yê tevgerê ciwana em ê çêbikin. Dîsa tên aktîvkirin hemû komîte. Em bêjin taybet me behsa Dêrezorê jî kir. Dêrezor herêmekî ku rastî jî ne pir zû de hatiye rizgarkirin jî ema li hundir wê gelên Ereb ê ku li wê derê, ciwanên Ereb ê ku li wê derê xebitandina wan taybet ji bo milê çandî de ji ber ku rastî jî ew gel ruxmê zordariyê ku li ser wan hatine çêkirine, êrîşên ku li ser wan hatine çêkirine, mandina DAIŞ di nav wan de gel Demeke pir dirêj yanî xwesteka ciwana ji bo ku rastî jî pirtir çanda xwe pêşkêş bikin heye û xebitandineke mezin ji bo wê heye yanî û li herêmên Cizîrê jî her wiha ciwan gelek grûpên wan ê aktîf hene. Ji xwe kongreyê xwe yê ku em dest pê bikin roja yekem em ê çandî dest pê bikin. Ji bo ku em bigîn yanî wek bersîfeke jî no kes nikare çanda me tune bike em rêxistina xwe bi çandî dest pê dikin, bi hunerî dest pê dikin, bi zanistî dest pê dikin û her wiha di milê rêxistinî de em rastî jî pirtir ava dikin. Gelek perwerdeyên fikrî ji bo ciwana tên vekirin, perwerdeyên zanistî ji bo ciwana tên vekirin, hem ciwan, xwendekar, jin ji bo wan tê vekirin û ew perwerde berdewam e yanî heya niha jî berdewam in. Belê hevala Ronahî em ê niha stranekê guhdar bikin û em ê piştre carekî din jî ez û tu û di bernameya kêliyên hunerî em ê sohbet û nîqaşê xwe berdewam bikin. Hê pirsê me hene, hê tiştên em meraq dikin hene. Guhdarên hêja em ê niha stranekê guhdar bikin û em ê carek din vegerin sohbetê xwe bi hevala me Ronahî re. Pêşan di bajarê mişka de nema bişkin. Wê qumriyê kela dimdimê xwe darve nekin bi keziyên xwe. Wê zarokên welatê agir nema li ser axa xwe bibin penaber. Di bin dehna tîrêjên ronahiya te de xweza xwe têr dike ji germahiya evîna te. Tevahî destanên bi êş wê bi dawî bibin. Wê jûdiyê mirada bi mirada xwe şa bibe. Wê di navsera xwe de ala Ekîd û Mezlûman, Mûda û Zîlanan serfiraz li ba bike. Xewna girtiyê azad li ser sûrê Amedê rastî ye. Debela Seydayê Xanê jî di meqamê xwe de dilşad razê. Vaye me Kurdan heye rêber. Deng de rengê me da. Kurdên çiyayê her dibî. Deng de rengê me da. Kurdên çiyayê her dibî. Deng de rengê me da. Kurdên çiyayê her dibî. Ço azadiya însan. Li ser xaka Kurdistan. Ço azadiya însan. Li ser xaka Kurdistan. Hûn jiyan û hergîn. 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 Belê gelek spas, gelek spas. Ev stranekî pir xweş bû. Em diyarî hemî gelê xwe, hemî kesên ku me guhdar dikin. Eva ronahî em behsê hinekî çand û hunerê bikin. We got ji komîteyê we yê yê ku di nava kar û xebatên we ê ku em bêjin tê tê birêxistinkirin yek ji wê komîtana komîteyên çand û hunerê ne. Niha wîn wek ciwanên şoreşger navendên ê ku li bajara hene. Navendê di wey cuda yê çand û hunerê hene yan wîn wîn karê çand û hunerê çawa dimeşînin? Te dît navendên çand û hunerê jî hene yê yê tev çandê yê giştî. Têkiliyê we çand û hunerê giştî re çawa ye? Wîn çawa wisa xwe birêxistin dikin? Tu behsê vestîvala dikî, hinek vestîval we çêkirine, hinekî wisa em bêjin. Yanê di vê mijarina de wîn çawa xwe birêxistin dikin? Anha belê rast e, te behs kir jî anha navendên giştî yê çand û huner jî hene. Ê ku tên rêxistinkirin wê derê jî dîsa ciwan in. Ê ku em jî rêxistin dikin dîsa ciwan in. Helbet tensîqê me û kar û xebatê me gelek bi hev re heye. Rastî jî dema festîval jî tên çêkirin ji ber ku tecrûbeyên ê ku hatine girtine, ê ku demdirêj derbas bûne gelek kar û xebat bi hev re jî tên kirin, hevpar em bi hev re dikin jî. Him milê şano de bê, milê stran bê, milê tişt bê. Rastî jî wek ciwan armancê me ye ku meselen mînak şanoyê ku em çê dikin em ne tenê di navendekê de pêşkêş bikin, li taxan em pêşkêş bikin, li kolana em pêşkêş bikin. Ji ber ku rastî jî bandoriyê wê heye. Destpêkê de jî me got dema tu bixwazibî ew bikî di şanoyekê de tu dikarî mesajekî pir mesajekî pir girîng tu bigînî hemû kesa. Rastî jî em bêjin heta ku em grûpekî ava dikin yan heya ku em komîteyeke xwe ava dikin gelek zehmetî em tê de dikişînin. Ji ber ku heya milê fêrkirinê de û demek dirêj tê re derbas dibe heya ku ev ciwan rastî jî Ciwanên ku vê derê hemû kêfa wan jê re tê, hez dikin, dixwazin fêr bibin ema demek lazim e yanî mijûlkirin tê re lazim e. Bi tensîq bi hevalên giştiyê çand û huner re ê ku vê derê em vê karî bi hev re dikin yanî milê mamoste bê, milê zane mamosteyên ku zane ê ku demdirêj di çand û huner de cihê xwe girtine. Em fêde ji hevdû digirin, mesela em dixwazin ew jî tên ciwanê me fêr dikin, didin naskirin. Gaveke pir girîng e rastî jî. Ji ber ku me got mijarê çandê mijarekî pir girîng e, esas e ji bo her kesî û hîro vê derê em her ciwanek bi zimanê xwe diaxivin, ew jî mijarekî girêdayî çandê ye. Dema ez bi zimanê xwe biaxivim, cil û bergê xwe em hereket bikin. Yan rastî jî em dixwazin vê jî bidin rûniştandin. Cil û bergên kurdî yan cil û bergên erebî yan cil û bergên suryanî û ermenî û hemû cil û bergên ê ku li vê derê taybet Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bêjin niha hemû netew, hemû ziman, hemû pêkhate bi hev re hevpar gelek kar û xebatên girîng bi hev re didin meşandin. Ji ber ku ti ferq nîne her pêkhateyek bi zimanê xwe, bi çandê xwe didê meşandin li vê derê. Ji bo wê rastî jî em dixwazin vê bidin rûniştandin. Cil û bergê xwe jê fedî nekin yanî rastî jî bikaribin di jiyana normal de jî cil û bergê xwe xwe bikin. Ji ber ku tiştekî esasî ye ne tiştekî yanî dema dîrokê de destpêkê de bav û kalê me ya bav û kalkê me hemû bi cil û bergê xwe hereket dikirin û fexr bû yanî serbilindahî bû ji bo her kesî. Mixabin piştî ku ev şerên li ser me hatiye çêkirine hinek dûrketin û gelek dûrketin jî çêbûye ji mijarên. Çandê, mijarên rastî jî xwe îfade kirin, xwe zane kirin. Di milê cil û berg de rastî jî yanî ana kesên ku ev cil û berg ji bo Rojhilata Navîn û ji bo giştî cîhanê belav kirine ew bi xwe xwe nakin wa cil û berga yanî. Mesela em bêjin Ewropa dema cil û bergekê bişînî vir xwe nake. Mînak dema cixarê li vê derê pir belav bike hew bi xwe xwe nakin. Yanî tiştekî pir biçûk e dema teşwîqa bike. Mînak em bêjin saeteke eynî saete saeteke din datîne tiştekî din lê zêde dike. Dixwaze ciwan her wiha tim di milê guhartinê de. Em behs kin milê înternetê de, milê telefona de dîsa çiqas dixwazin ciwan xwe va tişta mijûl bikin. Her demekê tiştekî cuda ser wê înternetê tê belavkirin ya ew filmên ku belav dikin ê ku dublaj dikin ji bo ku ciwan timî mêjî wan di va tişta de bê. Ya gelek ciwan gurî wê dixwazin hinek tişt bidin meşandin. Taybet gelek lîstokên ê ku hatine pêş e ê ku rastî jî mêjî ciwana pir bandor kiriye. Weke Bobciya wek her wiha wek gelek filmên din ê ku hatine dublajkirine bi zimanên erebî û bi zimanên kurdî filmên tirkî ne yanî ê ku hatine dublajkirine bandorî çê dike yanî tu bêjî nebêjî. Rastî jî li gorî wê ciwan vê derê bi xwestek bi hezkirin rastî jî em çawa bikaribin xwedî li çanda xwe derkevin. Çandên derva ne çandê me ye. Rastî jî ne zimanê me ye jî. Hîro em rehet li vê derê jiyan dikin. Firseteke dîrokî ye ji bo me. Rastî jî gorî ku bav û kalê me yan dema ê ku kevin tu diçûyî bi wan re nîqaş dikî didî distînî. Bi hesret bûn ku vê rojê jiyan bikin. Bi hesret bûn ku bi zimanê xwe biaxivin. Bi hesret bûn ku bi çandê xwe hereket bikin. Rastî jî bi hesret mabûn. Hîro em vê derê jiyan bikin. Ji bo ku rastî jî dema cîlên din dema bibînin rastî jî nebêjin ku dîsa bav û kalê me ji me re nekirin em bikin. Niha gotineke me taybet nava ciwana de nava giştî de me gotiba bav û kalê me kiribaya aniha em nedigihiştin vê rewşê. Ê niha rastî jî em nehêlbin ku cîlên nû dîsa wê gotinê bike. Rastî jî gerek em basmeyeke xwe pir mezin di nava dîrokê de bihêlbin û taybet jî xwedî li çanda xwe derketin tiştekî pir girîng e. Bi rastî jî heval Ronahiyê yanî sohbetê me bi te re xweş e û bi taybet mijar demê mijarê ciwana bê. Tu jî ciwanek e û barekî giran li ser milê te ye. Heval Ronahî niha em behsê çand û huner dikin. Niha di nava çand û hunerê de Tu bi xwe wek heval Ronahî, wek rêvebir jî. Herî zêdetir balê te çi dikişîne di nava beşên hunerî de? Yanî wisa stran, govend, tembûr, gîtar, tu herî zêdetir çi çi hez dikî? Anha berê destpêkê de rastî jî balan pir zêde nedikişand. Ji ber ku rastî jî dema me re dûr ve mêze bikin ne dema weke me re dikevê nav de. Rastî jî niha Tiştê herî zêde bala min dikişîne di nava çandê de şano ye û stranên ku tên pêşkêşkirin rastî jî bandoriyê wê çêdikin. Gelek şanoyên ku li vê derê hatin pêşkêşkirin bandoriyek çêkirin ji ber ku rastî jî lema tu lê mêze dikî heqîqetekê didê nîşandan ji te re. Ema ew heqîqet êdî her însanek çawa bixwazibe bigihîje wê heqîqetê ku ji te re tê nîşandan Tiştekî pir girîng e. Rastî jî pir ser min bandor kir. Piştî ku hinek stran hene dema me re guhdar dike li ser şoreşê, li ser berxwedaniyê, li ser tekoşînê, li ser jin. Gelek westandin pê re çêdibe heta ku tên avakirin. Ne ku tenê bi saetek û du saeta tê avakirin. Her hunermendek yan her şanogerek bixwazibe stranekê çêbike yan bixwazibe tiştekî çêbike gelek pê re mijûl dibe. Yanî heta ku peyva tînin gel hevdu, heya ku tiştekî bixwazibin ji vî gelî re pêşkêş bikin, zehmetiyê wê hene. Taybet jî di nava şoreşê Rojava de ê ku em tê de jiyan dikin, gavên pir mezin in. Yanî li gorî şoreşê ku em tê de jiyan dikin û ev şanoyê ku tê çêkirin, ew fîlmên ku tê çêkirin, mesela wek mînak fîlmên Kobanê û gelek fîlmên din ê ku hatin çêkirin. Heya niha jî mesela fîlma Evîna Kurd ê ku hat çêkirin, dîsa bandorî gelek li ser me çêkirin û stranê ku dîsa hatine derxistine. Em stranekê ji te bixwazin tê ji me re bêjî niha. Dengê min nexweş e. Em te em zêde zoriyê li te nakin. Eger te stranek got ji ez ezber kirî yanê tu zanibê tu zanibê tu nizanibê em zêde zorî li te nakin. Bes yanê xuya ye ku tu ji strana hez dikê, stran gotinê. Lê zêdetir ê te erkê te ku tu vê xebatdan pêş bixînî yanê. Lê em ji te dixwazin tu stran jî tu ji ber bikê yanê hefiz bikê û belkî piştî bernameyê em bi hev re guhdar bikin. Dibê yanê em wisa jî em wisa jî dikar bikin. Heval û nahî em hinekî behsê ew ê bikin. Di nava bi taybet yanê ciwanên şoreşger, jina ciwan, rewşê jinên ciwan çawa ne di nava vê civakê de û hûn çawa van re didin distînin? Ji ber ku demê ku em dibên jin ne pêwîst e em pir tişta bêjin. Yanî rewşê jin di nava civakê de xuya ye yanî bi çi rengî ye. Em hinekî taybet nêzîk dibin. Rewşê wan î nefsî yanî derûnî, rewşê wan di nava malbata de, civata de. Hinekî em wisa bi kurtasî vê mijarna jî nîqaş bikin. Ana bi taybet ê herî girîng nava civakê de ê ku şoreşa me pê dest pê kiriye û ê ku şoreşa me heyana kar û xebatê xwe dê meşandin û ê ku fikr û ramanê Rêber Apo ji me re pêşkêş kiriye jin in. Taybet ez behsa xwe bikim niha di erkê min sereke hene yek him jin im him ciwan im. Erkê me pir giran e rastî jî. Rêvebirî jî. Erkê me pir giran e taybet rastî jî weke jin em pirsgirêkê ku di nava civakê de taybet li ser jin tê meşandin, şidetê ku li ser jin, taybet zewacê temen piçûk ê ku bandoriyê li ser jin dike, rastî jî roj bi roj em pê re dimînin. Her tu çeqas bixwazibî tu vê tiştî rabikî yan tu ew bikî ev zihniyetê ku bi salan e 5000 sal in bandoriyê li ser civakê kirine, destpêkê me got rojek û di roj nayê rakirin. Rastî jî tekoşîneke ma mezin pir beramberî vî tiştî heye. Ji ber ku em dibînin jin teda ku jin dixwe yanî em dikarin gelek mînakê wê bidin yanî dema civak mêze dike dema jin bê ji bo wan ferq nake çi zarok bê çi mezin bê çi piçûk bê ji bo wan ferq nake. Ji ber ku zihniyetê ku di hişmendiya ku di mêjî wan de hatiye avakirine Dema li jin mêze dikin tenê bi xerîzeyên xwe li jin mêze dikin yan bi çavekî biçûk li jin mêze kirin ev tişt bandor dike rastî jî dema jin re bêjin tu bê mafî tu bê zimanî tu bê tiştî jin piçûkanî de ji bo tiştekî hazir dikin ji bo ku bibê rastî jî bibê sileyek ji zilamekî re. Hûlo jin hazir tenê dikin. tenê mesela bibê tenê yê yê malê. Tenê bêya malê. Erê. Erê destpêkê de jî me got dema jin bê dema tê dinyayê jê re qederê wê didin xuyakirin. Belê. Dema em dikarin di lîstokeke de jî lîstokekê de jî pênase bikin. Dema jin bê jê re li- lebe tînin, jê re mitfaxekê tînin, jê re nizam çi tînin. Lîstokê biçûk. Ha, dema zilam bê jî jê re tiştên mezin tînin, jê re dabance tînin, nizam çi Ha, tînin. Ji divê bo ku- şer bike, Ha, di divê wisa. çûkanî de vê hişmendiyê ava dikin. Û niha jî tu dema tu nîqaş dikî, dema tu dî distînî hişmendî hatiye avakirine. Tu çiqas bixwaz bî hewl bidî tu rakî, tu em radikin ne ku ranakin ema dem dirêj gerek e. Ji ber ku rastî jî ev hişmendî hatiye rakirine ema heya astekî hên maye di nav me de. Taybet mesela em bêjin niha em behsa YPJ'ê bikin di nava şoreşê de ew jî jin in ema pêşengtiya jin gelek bajarên hatin rizgarkirin. Gelek bajarên ku heya niha jî tên rizgarkirin ê ku tekoşîneke mezin bereberî wê tê meşandin jinên ciwan ê ku li çiyayê Kurdistanê dîsa jin in. Ê demekî me ev tişt derbas kiriye ema heya astekê. Rêbertî dibêje heya ku mesela jinek hebe kole bê em giş kole ne mînak. Ê rastî jî em armancê me ne tenê di Bakur Rojhilatê Sûrî de ye. Ji bo em xwe bigihînin tevahî jinên ciwan hev da nîşandan mesela şîara jin jiyan azadî li Rojhilata Navîn an li Rojhilat ê ku hat belavkirin ew bi xwe serkeftinek e ji bo me. Demekî hêvî tê de dîtin. Hêvî di jin de rastî jî gelek zêde ye ji ber ku jin ê ku bi axa xwe ve pirtir tê girêdan ji ber ku niha mêze bikin mijarê koçberî ê ku tê çêkirin piranî xort koçber dibin. Derdikevin. Ê ku derdikevin dervayî welat. Ema jin rastî jî pirtir bi axa ve axa xwe bi welatê xwe ve bi çanda xwe ve pirtir girêdayî ye. Ê ku rastî jî adet û teqalîdên ku rastî jî weke mêvanperwerî û gelek tiştên din ê ku jin pê re dibe rastî jî heya niha jî ev çand daye rûniştandine. Em dikarin bêjin yanî rolê jinên ciwan pir girîng e. Perwerdekirina wan, denasînê wan. Gelek kar û xebatê me ji bo jinên ciwan jî hene. Taybet Festîvala Şehîd Zîlan ê ku vê demê de were pêşkêşkirin, taybet rolê jinên ciwan di nava çandê de. Ev festîval nû ye yan berê hatî çêkirin? Wê were çêkirin. Yê carê yekemîn çêbibe. Na berê hatiye çêkirin wê berdewamiyê wê yanî her salê carekê tê çêkirin. Wên li Kobanê were çêkirin û li herêma Cizîrê jî were çêkirin. Ev festîval jî rastî girîngiyê wên pir dîrokî hene. Bi taybet em dikarin vê festîvalê diyarî hevalên me şehîd ê ku pêşeng, Şehîd Pişeng, Şehîd Vejîn, Şehîd Roken ê ku rastî jî ji me re bûne pêşenge Şehîd Sara. Em destpêkê vê festîvalê diyarî wan dikin. Ji ber ku rastî jî wek jinên ciwan ew fermandarê me giştiya bûn. Rastî jî em çiqas behsa we hevala bikin ê ku roleke pir mezin di Rojava de lîstine ê ku rastî jî hev festîval ev ew pê re mijûl bûne rastî jî Gelek kêm e dema em behsê bikin. Dîsa em wan bi bîr tînin. Em Şehîd Pişeng û Şehîd Vejîn û hemû hevalên pê re ê jinên ciwan û Şehîd We'd. Şehîd We'd hew jî şehîdek hevalek ereb bû. Ê ku lêkolîna heqîqetê dikir, ê ku dixwast bi xwe bigihînê heqîqetê. Ema dewleta Tirk ew hêvî nehişt wek jineke ciwan hat şehîdxistin. Rastî jî xetê ku niha hemû jinên ciwan berdewam dikin, taybet jinên ciwan ê Kurd, Ereb, Suryan ê ku berdewam bikin xeta va hevalê şehîd e. Belê. Heval Ronahî bi rastî jî em têr nabin ji nîqaş bi te re yanê û bi taybet ser ciwanan. Bernameyê me hêdî hêdî em bi ber ve dawî diçin. Peyamê te dawiye çi ye? Tu bi taybet bi taybet ji bo ciwanên me yê li Bakur, yê Rojhilat, yê li dervayî welat peyamê te ji bo wan çi ye? Peyamê min herî dawî ji bo ciwanên Bakur, Amed, Serhed û hemû bajarên di Rojhilat û ê Rojhilata Navîn tevahî. Rastî jî ji bo ku em bikaribin bi hev re xwedî li axa xwe, xwedî li welatê xwe derkevin, pêwîst e ku em rêbertiyê xwe bixwînin, em nas bikin, em pêk bînin. Tenê xwendin ne têrker e. Dema em bixwînin pêwîst e ku rastî jî em pirtir xwe tê de kûr bikin û em nas bikin. Ji bo ku em bi destek azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin, ji bo ku em di civakeke azad de jiyan bikin, hemû jinên ciwan ê ku di bin koletiyê de heyan ha jî em wan azad bikin. Belê hevala Ronahî, berdevka Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê, em pir kêfxweş in ku îro tu bû mêvanê bernameyê me ya Kêliyên Hunerî. Serçava ez jî gelek kêfxweş bûm ji ber ku em vê bernameyê hazir bûn û me dengê xwe gand tevahî ciwanan. Belê. Belê guhdarên hêja li her derê li her derê ê ku me guhdar dikin. Em carek din gihîştin dawiya bernameyekê din ji bernameya we Kêliyên Hunerî û spasiyekî pir germ ji bo dengê Radyo Gel, dengê Welat. Berî ku em xatirê xwe ji we bixwazin, em ê stranekî din guhdar bikin û hûn di bimînin di xêr û xweşiyê de ser sera ser çava. Mizgînê şehîd roja me helal Berê xwîna te azadî xelal Mizgînê şehîd roja me helal Berê xwîna te azadî xelal Dagîr kir nema şadî bû me hat Dagîr kir nema şadî bû me hat Derî û bişkurîn dagirtî welat Dagirtî welat Derî û bişkurîn dagirtî welat Dagirtî welat. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gorê serê xwe rake. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gorê serê xwe rake. Cîhan buhar e, li dûr xwe mêzeke, cîhan buhar e. Li dûr xwe mêzeke mizgîn me anî xwe xembar neke xwe xembar neke mizgîn me anî xwe xembar neke xwe xembar neke. Ev çi birîne baxçê gulane Li dûr gora te şahî û dîlane Ev çi birîne baxçê gulane Li dûr gora te şahî û dîlane Qîz û xortên te li hev civiyane Qîz û xortên te li hev civiyane Alaya rengîn bilind hildane Bilind hildane Alaya rengîn bilind hildane Bilind hildane.